Bi munasebeta Roja Cîhanî ya Koçberiyê, rêkxistineke Fransî li bajarê Parpînî li Fransa pêşangeheke fotografan vekir. Fotografê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê Meaz Hesen Ehmed jî take Kurd bû ku beşdarî wê pêşangehê bû. Di wê pêşangehê de belgefîlmek jî li ser serpêhatiya koçberiya Meaz hate pêşkêşkirin. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji Fransa ji wê pêşangehê. Vê ji we re bêjim, we Hafiz El Esedê 2025 dîtiye yan na? Dîmenek gihîşte ber destê me, dîmenekî gelekî balkêş e bi rastî. Welatiyekî Sûrî ye, pal daye, peran dijmêre, lê gelekî dişibihe serokê berê yê Sûrê Hafiz El Esed. Yanî tu dibêjî kopya Hafiz El Esed e, lê Hafiz El Esedê 2025an tiştê balkêş çi ye di vê vîdeoyê de hûn ê niha bibînin, hezarî, pereyên hezarî dijmêre, pereyên hezarî jî yanî lêre. Sûretê Hafiz El Esed li ser e, ji xwe re lê temaşe bikin. Bi keras jî ji xwe pal daye. Ev vîdeo wê ji bo we gelekî înteresant be. فالوطن غال والوطن عزيز والوطن شامخ والوطن صامد لأن الوطن هو ذاتنا فلندرك هذه الحقيقة ولنحب وطننا بأقصى ما نستطيع من الحب وليكن وطننا هو المعشوق الأول الذي لا يساويه. Bi rastî jî tu dibêjî 100% Hafiz El Esed e. Genc e, gelekî balkêş e. Dengê ku dibîst ji xwe dengê Hafiz El Esed bû. Hafiz El Esed jî bavê Beşar El Esed e. Beşar El Esed reviya niha li Mosko ye. Wê malbatê bêhtirî 50 salan Sûrî hukm kiribû. Gihîştim dawiya bultena îro mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet 7 bimînin di xweşê de xatirê we.